Kampa Îdomînî ya ku bêhtir ji 12,000 penaberî ji welatiyên welatê cuda cuda tê de kom bûne û bêhtiriya wan welatiyan welatiyên Sûrî û Iraqî ne, bi sedema ku ew kamp nîzîk sînorê Meqdûnya ye û bi hêvî ne ku sînorê Meqdûnya derbas bikin berev Almanya û welatê Ewropa yên dewlemend ve. Hewlên wan penaberan ji bo derbasbûna sînorê Meqdûnya bêhtir bûye, lê belê ta niha derfet ji wan re nehatiye dayîn ku derbasî Ewropayê bibin. Û ji ber ku di dema borî de rêkeftinek di navbera Yekîtiya Ewropa û Tirkiyê de hat girêdan ku welatê Yûnanê penaberan vegerîne Tirkiyê, hewlên derbasbûna kampa Îdomînî bêhtir bûne ku ev e çend car e hewl didin ku tora sînor ya Meqdûnî biqetînin û derbasî Meqdûnyayê bibin. Lê belê her car polîsê Meqdûnî li pêşiya wan diraweste û wan bi tundî vedigerîne Yûnanê. Û duh jî koçberên kampa Îdomînî hewl dabûn ku sînorê Meqdûnyayê derbas bikin. Lê belê polîsê Meqdûnî bi guleyên metatî û bombeyên hêstirbarînê ew hewl têk bir û di encam de gelek ziyan gihiştin koçberan û li gor ku Rêxistina Pizîşkên Sînorî ragihandî ku bêhtir ji 300 penaberî rastî rewşa xeniqandinê hatibûn û bi dehan koçber rastî guleyên metatî hatibûn û di nav wan de sê zarok yê ku temenê wan li jêr 10 salî bûn hebûn. Ji aliyê xwe ve hikûmeta Yûnanî rexne li polîsê Meqdûnyayê kir ku ewan gelek binpêkirin di derheqa penaberan de pêk anîne û bi tundî rûbirûbûna penaberan dike. Zêd Hesen Ark.